Prensîpê heşt hatina duwê da ku em ji dil çaverêyî dîtina Mesîhî rî bi rî, divêt em rojane digel Xwedê bijîn û digel êkûdu bîn. Yûhennayê hinartî berê vî beşî basê hinartiyan û pêxembera û mamostayên direwîn dikir. Digel vê hizrê dê basî hatina Mesîhî ya duwê keyn. Evê hizrê temam diket û yê dudil e û yê bitirs e û dibînîn çawa ayeta 18 ji beşê du basî çaverêkirina hatina Mesîhî ya duwê. Nûke jî gelê zarokan di nav wê de binecih bibin. Da ku demê ew diyar bibît me piştrastî hebît. Di hatina wî de şermê jê nekeyn. Di 90 saliyê de dibêjte bawerdaran ku ew zarokê wî ne, xêzana Xuda nîne. Divêt em çaverê bîn, bê tirs û me bawerî paşeroja xwe hebît. Şermê jê nekeyn demê bihêt. Dê çi şermê jê keyn? Bi tenê eger me jiya bîn ne li dîv heza wî. Yuhennay pîtey dide te rêka jiyana bawerdara. Ji ber hindê destewaja di wê de akincî bibin. Mesîh ev peyvebkar înay Yuhennay li Încîla xwe tomar kir. Beşê 15 ayeta neh û 10. Ka çawa babî hez ji min kir, min jî wisa hez wî kir. Ev ca di nav hejêkera min de binecih bibin, heman peyv bû Yuhennay di nama xwe de bi kar înan. Yuhennay gotinê Mesîhî dihînî te ve, eger hîn fermanê min bi cih bînin, dê di nav hejêkirineka min de binecih bin, her wekû min fermanên babê xwe înay û di nav hejêkirina wî de binecih dibim, ew basê hatina Mesîhî ya duwê diket. Ew şîretê li bawerdaran diket ku Mesîh de binecih bibin, bo agahdariya şîretê wî bibin. Carekê kesek hate nik wî û gotê, Girîngtirîn şîret çi ye? Îna Mesîhî li wî demî gotê. Bi hemî hêza xwe û ji hemî hizra xwe hez ji Xudanê Xwedayê xwe bike. Ev e şîreta êkê ye. Mesîh li vêre dibêjît, Şermezar û natirsîn ji hatina wî ya duwê. Eger em ji hez bikin û ji hemî dilê û derûnê û hizra xwe de. Û ya duwê hez ji nêzîkê xwe bike wek çawa tu hez xwe dikey. Bi van her du şîretan şerîet pêvegirê daye. Eger em ji hejê yek û du bikeyn her wekû Mesîhî hejme kirî em jê natirsîn. Yuhennayê gotinê xwe temam diket li ser hatina duwê. Çawa em bijîn li dîv hatina duwê? Li Yuhenna êk beşê sê ayeta du ta sê basê hindê diket ku em ê di jiyana rastdariyê de bijîn. Gelê xweştiviyan nûke em zarokên xwe dîne û hêşta diyar nebûyeka dî bîne çilê em dizanîn ku demê ew diyar dibî. Em jî dê wekû wî bîn. Çunku ka ew yê çawa ye dê wî wisa bînîn û her kesê ev hîviye bi wî hebît çi ka diket ka çawa Mesîh yê pak e. Pawlosê hinartî li ser heman babetê dibêjît, bi şêwekê zor baş lê em hevwelatiyêt esmanî ne. Hevwelatî anku regezname ne ji erdî ye. Em hevwelatiyêt esmanî ne. Eger em bawerdarên di rasteqîneyên temam diket û dibêjît lê em hevwelatiyêt esmanî ne ku em çaverê ne qurtalkerek ji wêrê bihêt ew jî Xudan Îsayê Mesîh e bi hêza xwe ya dişêt her tiştekî bin destê xwe biket ew dê leşê me yê lawaz û miryar guhorît wekû leşê xwe yê bi rûmet lêket. Ev gotine li ser astê tak û li ser astê bi kom anku kenîse. Her bawerdarek çesteyî Mesîhî wergirbît, it leşekî nîbû yê pîroz werdigirît wekî Îsayê Mesîh. Li vê re basî me wekî dîkeka Mesîhî diket kenîse ye. Pêk ve leşê Mesîhî ne. Dê bû Mesîhî bi kirasê spî êne pêşkêşkirin ev e ciwantirîn şêwê guhorînê ye û çaverêyê hatina. Mesîhî ye. Piştî 60 sala ji serkeftina Mesîhî, lê hêjta dem nehatiye xelk hizir dikin hatina wî paş keftiye. Dibêjin ka hatina wî? Heman pirsyaret kirin piştî demekê kêm ji serkeftina wî. Ka ji vana day ku dê zivirît û piştî 2000 sala heman pirsyar ya ara daye. Dibînî Petrusî çawa bersiv daye il du beşê sê ayeta heşt û neh û dê basî dilovaniya Xwedê ket lê bila eve ji bîra hewe neçît gelî xweştiviyan nik Xwedanê rojek wekû hizar salan e û hizar sal jî wekû rojekê ne Xwedan bi cih înana soza xwe gîro naket. Lew ew bêhna xwe li hewa fireh diket, çimku wî nevêt kesê ji nav biçît. Lê berê hemiya bikevîte li xwe zivirînê. Bersiv li ser pisyarê bo çî neziviriye. Piştî borîna 2000 sala, ji ber hindê divêt da ku hemî mirov wî binyasin. Zivirina wî rastiyek e û her dem çaverêy ne. Ev e şêwazê jiyana bawerdarên êkemîn kenîse bû. Me pêtivî bi vê rêkê heye yê bijîn piştî borîna 2000 sala li ser nivêsîna vê gotinê. Pisyarek bo hizirkirinê. Ew jî çawa hindek bawerdar tundrewiya hizirî heye li ser baweriya hatina duwê ya Mesîhî? Tundrewiya hizir heza mirovî ye. Hindek jî serincê li ser keremê diket û hindek her karek yan reftarek pişt guhê xwe dihavêjît û hindek mirov serpêçiyê li ser karî diken û fezlê Xwedê piştguh diêxin. Kesanek hene ku serinca wan li ser serweriya Xwedê ye û berpirsiyatiya mirovî piştguh diken yan pêçewane ve serincê li ser berpirsiyatiya mirovî diken û serweriya Xwedê piştguh diêxin. Zor caran hewsengiya hizrê ji dest diden. Mirov hene serinca wan li ser bawerî û nivêjkirinê ye û piştguh êxistina hizra karkirin ji hewlên mirovî. Û layê duwê berova jî pîtedan bi karkirinê hewlên mirovî û çi tiştên bikeyn bi dest û baznên xwe wergirîn. Bawerî û nivêjkirin piştguh pavêjîn. Û hezek di hête rêkeka diya tund bigirîne ber. Sebaret hizra hatina duwê ya Mesîhî serinc li ser hatinê diken û ew karê Xwedê em pê rast bardîn li ser erdî piştguh pavêjîn. Bawerdar hene serinceka bi hêz hene li ser karê Xwedê û rastiya hatina Mesîhî ya duwê ji bîr diken. Gotinêt Yûhenna û binemayên nama wî zor giring in. Ku bêj bêjîn dê prensîpê dubare keyn. Bo hindê ku em ji hemî dilê xwe çavdêriyê bikeyn, wa verê bibîn ku bîrûbûna Îsay bibînîn. Pêtiviya rojane di peywendiyê de bîn digel Xwedê û digel êkûdû me hebît.